Gelek cara ji aliyê Yeketiya Ewropayê ve welatan hatiye behskirin ku rewşa mirovî ya di nava Tirkiyeyê de ne baş e. Ev zirarê digihîne siyaseta navxwe û derve ya Tirkiyeyê. Bi taybetî jî piştî cezakirina Ekrem Îmamoglu şaredarê Îstanbulê rewşa mirovî berevkî ve çe û banga Demîrtaş jî çawa tê nirxandin bi taybetî ji bo alî yanê nizîkkirina aliyê opozisyonê li beramberî desthilatê û zêdetir mafê mirovan yê parastî be. Berêz Mesûd Ozer mafnas ji Enqereyê wê digel me de be. Berêz Mesûd ev demê we baş zor spas ku hûn digel me de ne. Rewşa mirovî gela cara hatiye behskirin ku xirab e lê piştî cezakirina Ekrem Îmamoglu rewş berevkî ve diçe. Yanî bi rastî ev çend salê dawî ji 2015 û vir ve şeş heft salê dawî Tirkiyeyê de mixabin, heyf û mixabin gelek rewş ne baş e. Yanî roj bi roj paş ve diçê. Yanî ne ku pêş ve diçê, paş ve diçê. Ji ber wê çendê zêdetir li hemberî HDP û em bêjin Parlamenter hdp û şaredarê hdp bû ev şeş heft salê dawî. Lê gelek care jî me digot, me got binêrin eger ku li hemberê hdp hûn dengê xwe dernexin, siba di siba wê li hewe jî bizivirê, li behsa CHP'ê jî wê bizivirê. Em heqlî derketin yanî weke ku ew gotina me gotî weke me derket. Birêz şaredarê yê Stenbolê Birêz Ekrem Îmamoğlu û ku ew gotine gotî jî tiştek welê jî zêde tune. Yanî Îhtimalek mezin jî eger got yan ji îstinafê yan jî wê ji yargite wê paş ve bizivirê. Ji ber wê çendê ev hinekî mantalîte ye yanî polîtîka hikûmet li hemberê hem mehkeme hem jî li gor wê ya din li gor meclîsê jî tê wê manê got her der dixwazin got bin kontrola xwe de bibînin. Belê. Yanê eva we gotiyê wana guh nedayîn û ke hest pê dikin ku peşîmaniyek li defana diyar be vê carê hewleke zêdetir bê dan hem ji bo mafê mirova vê başkirin hem jî ev cezaya hatiye dayîn bê betalkirin û heta karîgerî li ser hindê be belke pêvajoya azadkirina Demîrtaş jî zûtir be. Yanî bi rastî heqê Tirkiyeyê bi kotekê, bi darê zorê ne welatekî welê ye ku dîsa were bi îdarekirin. Yanî li her derê dinyayê, di welatên Yekîtiya Ewropa sedsala 21î, sala 2022 bi kotekê, bi darê zorê hûn nikarin mirova birêve bibin, îdare bikin. Divê meşrû, meşrûiyet hebe. Ji ber wê çendê ez bim yê ku niha Tirkiye bi rê ve dibin, AK Partî û em bêjin MHP û Cumhur Îtîfaqê jê re dibêjin, yê ku Tirkiye bi rê ve dibin divê dev ji vî ehlaqê, dev ji vê polîtîka berdin. Dîsa zêdetir eynî weke zemanê berê ji 2002 heta 2011 neh deh salê ewil bi rastî gelek xizmetê baş li vî welatî hatin kirin. Divê dîsa li wa tişta bizivirin. Yanî li wa polîtîka bizivirin. Heyf û mixabin yanî duruma Tirkiyê û rewşa Tirkiyê hem hiqûqî hem jî aborî ji ber ku hiqûq wextê ku ne baş be aborî jî ne baş e. Bes berêz Mesûd vê mebesta min ew e wana hest bi poşmaniyê kiriye ji we re gotîne ewa we gotî rast derket werin em nizîkî hev bibîn em rêyeke rast danîn taybetî jî li dijî desthilata heyî rêyeke baştir danîn ku berev hilbijartinan jî veçin dengên pêtivî bi dest bixin heta diyarkirina nemzetekî jî hêjta diyar nîne. Belê. Yanî li gor baweriya min ev e, divê ev altılı masa jî dibêjin. Yanî şeş partiyên cuda hatine ba hev. Ji bo Tirkiyeyê firsetek gelek mezin e. Em em bêjin her tiştê civakê li wir heye. Çi heye? Em bêjin CHP li wir e. Yanî weke ku avakarê vî welatî Cumhuriyet Halk Partisi ew heye. Misilman li wê ser wê masê hene. Saadet Partisi. Em bêjin lîberal hem Gelecek Partisi hem Deva Partisi li wir hene. Milliyetçî, milliyetçî vî welatî hene Îyî Partî li wir e. Kî kêm e? Kurd li wê dê kêm in. Wextê ku Kurd jî li ser wê masê rûnin ji ber ku em li vî welatî bi hev re dijîn em mecbûr in formulasyonê nû peyda bikin. Ji ber wê çendê ev wextê ku ewa dî çêbe yanî mecbûr in ew altılı masa yanî ew şeş partî Hema eynen eva te gotî wergirtina şaxiftina Selahaddîn Demîrtaş ku hîn bi xwe jî parêzerên wî ne ku ev firseteke baş e divê werin ba hev nizîkî hev bibin. Wera çi axiftinek ser vê banga Demîrtaşî daye? Yanî bi rastî birêz Demirtaş roja ewil heta niha her wextî wê dibêje. Dibêje heqe hemî partî bi hev re bizivirin, şê pev re bi rê ve biçin yek. Ya dua jî mecbûr in Kurda û Elewiya jî nîzîkî daxilê birêvebûna welat bikin. Yanî mecbûr in ji ber ku nîzîkî 20 milyon Kurd hene lê ser navê Kurdîtî. Birêvebirina welat de mixabin ti kes tune. Ji ber wê yekê divê bi nasnama xwe, bi hebûna xwe divê Kurd û Elewî jî daxilê wê masê bibin. Tiştek dî ez dixwazim wê jî bêjim. Yanî eger ku yê ku temaşevanê me temaşe dikin li gor dîtina min li hember yekê gelekê xurt yekê xurt em dernexin. Şûna wê Cumhurbaşkanı yekê sembolîk em derêxin eynî rojê 20 20 Bakanlar Kurulu yanî wezîr wezîra ev şeş genel başkan weke ku her her genel başkanek weke wezîrek gorevê bistênê peywîrê bistênê û yanî Parlamenter şey Bakanlar Kurulu yanî wezaret divê hemû tev de gelek însanê xurt bin û Cumhurbaşkanı jî yekê sembolîk be. Eger ku wilo bê ancak li vî welatî de hinek heyecan çêbin û an jî guhertinek çêbe. Ez dixwazim wê bêjim. Mesûd Dozer mafnas ji Enqereyê hîn gel me dabûn. Gelek spas bo.